Heywanê me payîzan za ji me re zor e. Ji derva ye piştî wî alifa wî her kule eşyayê wî em peretî tistînin. En az en az 100 heywanekî hebî en az 20-25 milyar mesrefa wî çêdibî. Yani fazla heywan jî zêde pere nake. Sıkıntı heye. Yani millet mağdur e, insan mağdur e. Yani hayvancılık ey ku keza mağdur e. Yani sebeb jî ku arazî kêm e. Mesela her malê belkê sê domin, çar domin arazî ye. Yani sed heban jî kêmtir meriv xweyî ke zerar e. Yani sadan kêmtir zirar e, êmayî jî pere tistînin. Yani sed hayvanekî hebî en az 20-25 milyar mesrefa wî çêdibî. Vallahi zaf etkilenmiş bûn. Yani em zêde nikon derkevine derva sıkıntı ye.